تورا سوریه مافê mirovan nexşereya çareseriyê bo qonaxa veguhestinî bo şandê navdewletî Stephen de Mistura pêşkêş dike. Dema hevdîtinên wî bi aliyên nakok li Sûriyê û di nav de komeleyên sivîl. Rêkeftina Cinêv jî di nêrîna wan de di berêvegera siyasî bo çi defgerekê. Lê wek got tê zanîne di destpêka imzekirina rêkeftina Cinêfê du aliyên nakok hebûn, rejîm û komên leşkerên opozisyonê. Lê niha komên tundro û hêzên Kurdî û aliyên din zêde bûne û her aliyek projeyek cudayê xwe heye. Her hewlek ji aliyên wan bi parçekirina Sûriyê wêretkirina aliyên din li pey xwe bîne. Bo wê jî her çareyek siyasî lazim e Sûriyê bi giştî li xwe bigire wek endam di netewên yekbûyî. Girngtirîn merc rawestandina Guleberdanê ye. Hemû şandên navdewletî berpirsyaretiya mezin dixine stûyê rejîmê bi neserketina danûstandinan. Lê hemû te kes dikin got çareseriyek siyasî dimîne çareya herî baş ji bo krîzê. û rawestandina Guleberdanê li seranserî Sûriyê belkî zehmet be beramber rawestandina wê li hindeveran. Tewra Sûrî tekez kir got vê netewên yekbûyî nerînên zelal ser çavdêriya proseya rawestandina a Guleberdanê bike. Hilbijartinên paqij dibin çavdêriya netewên yekbûyî. Dewletên zilhêz asayişê hildibijêrin li ser çareyên siyasî. û ji vê xalê Tewra Sûrî agadarî da ji her hewlek bo parçekirina Sûriyê bo wê daxwaz kir got hêzên parastina ewlehî yên netewên yekbûyî bên belavkirin li Sûriyê. û hilbijartinên paqij ji aliyê netewên yekbûyî bên rêkxistin. Hebûna hêzên parastina ewlehî. Di nêrîna Tewra Sûrî hebûna van hêzan gelekî pêwîst e li ser erdê ji bo tekeskirina rêveçûna xalên rêkeftinê û xolên hilbijartinê. Aliyên asteng û zerermend ji vê planê. Tewra Sûrî tekez kir got aliyên wê zererê ji vê planê bibînin ewin hin alîgirên rejîmê, hin torên medyayî û aliyên navdewletî û rêxistinên tundro. Tewra Sûriya mafê mirovan dibîne got vê netewên yekbûyî van bîrokan bi ciddî bibe. Dibin egera hebûna metirsiyên veguhestina milmilaniyê bo dewletên hevsînor û gihiştin bo çareyek siyasî di perawêza nasnameya niştîmaniya giştî û rêzgirtina prinsîba welatiyê û desthilataya yasayê.